Di şeş mehê derbasbûyî de xebatekî ku me di herêmê Ferêt de da meşandin bi armanca ku em xwezayî herêmê pêş bixin. Ji ber wekî her kes jî dizanê gelek herêm cem me dever hene di herêmê Ferêt de tê de kêmasiyekî di milî çandinê dara de kêmasiyekî di milî gulîstan hedîqa de heye. Ji ber vê yekê jî li gorî bernameyê ku dawê salê 2021 de me dayînî û di destpêkê 2022 de me xiste pratîkê, niha destpêkê vê salê de li gundê Şêxçopên me daristanek çand, daristanê Şehîd Ristem 3000 dar me tê de çand ê çamê û zeyzefûnê. Her wiha li bajarê Sirînê sê gulîstan hedîqê îhane biçûk me çêkirin. Û li bajarê Eyn Îsa ku gulîstanekî mezin ji 22 donim erd pêk tê, berê hînek darî çamê tê de hebû ema me ji ser zêde kir, me sererast kir, me temam kir. Piştî van yekanan jî hatin qedandin, piştî bernameyê xizmetê jê re hate dayînîn, wekî her kes jî dizane di her navçeyekî de navendê me yê cîngehê heye. Mektebê me yê cîngehê di cihê şaredarî de heye. Têne erkdarkirin êdî piştî çandinê ewana êdî mijarê xizmetê dişopînin. Li navçeyê Çelebî jî li wê derkê me 700 dar hat çandin derdorê medxelê ê gundê Xerab Eşkê û her wiha li gundê Tehtikê jî daristanekî biçûk ji 700 dar pêk tê vê demê dawê me çand. Hemleyê me ê hanê mezin ê ji bo civakê me hîsal dayî meşandin di çarê Nîsanê de 16,000 dar û gul hat belavkirin li gel. Ew yek jî kê qurdîne kir, rêveberê cîngehê di riyê nîfîzgehên xwe yên îhana şaredariya di navçeyê de û bi alîkarî komîna li her malekî darek hat belavkirin. Rêkê Heleb ê darê taxêne Kobanê li wê derkê jî çandinî hat kirin û cî bi cî di navendê bajarê Kobanê ku kê derkê kêmasî heye me ser zêde kir. Daristanekî me heye li gundê Gabalekê daristana Şehîd Qere Amar berî salekê hatibû çandin hînek dar pêwîstî gerek bû 450 dar me ser zêde kir. Her wiha daristana Hêvî li gundê Xurxurê ew jî 200 dar ser hate zêdekirin. Cudayî wê li Şehîd Dicle te dî Şehîd Dicle jî kêlek wê baxçeyekî xwe yê taybet heye. Darê cara yekê darê ê çamê ê tov digire ê ji bo xwarinê ew jî hat çandin. Niha wekî her kes jî zane yanî mijarê çandinê ji mehê 11 de dest pê dike hetanî dawê mehê Nîsanê mehê çara. Piştî wê êdî bernameyê xizmetê dest pê dike. Însanên me yên taybet hene ji bo vê yekê çi bi bîrê avê dibe her wiha jî bi sitêra, tankêra yanî tê rojane awayekî rojane ji navendê bajarê Kobanê û hemû daristan û heta Eyn Îsa heta Cêdînê ev yek jî gişkî wekî rêveberî em vê xebatê dişopînin. Ji ber vê niha hêviya me ji gelê me ku bi me re bibin alîkar yek di milî parstinê van darê hane têne çandin yê di diya jî her wiha di milî xizmetê de jî yanî însanekî ji dest pê qedehek av bidê darekê baş e yanî wekî çandekî pêşketî. Niha tiştê hanê bi rastî em zehmetê dibînin di hemû navenda de taybet alî zarok dara pir dişkînin vayê em çi qaska hişyarî didin heta niha ti encamekî wisa li gorî em dixwazin. Her wiha daristanê me yê hane gunda jî car cara rastî rastî pez tên. Wekî her kes jî zane yanî daristanek bi demê pez serî wê bixwe bandorekî xwe bi rastî. Serê hane me ê bi dest çandî di navberî daristana û hedayê xwe de. Yanî wekî destpêkê jî me got Şêxçopên 3000 dar, li Tehtikê 700 dar, li gundê Xerab Eşkê ew jî li wê derkê 700 dar. Her wiha 450 dar me li gundê Gabalekê çand. 200 dar li gundê Xurxurê hate çandin. Cudayî wê di navberî bajarê Kobanê û Sirrîn û Eyn Îsa dar û çiçekê di hedayî xwe de hatî çandin, tu kanî bi giştî 6500 dar bidî gul û çiçek. Ew jî cudayî ew ê hane di hemlê çarî Nîsanê de 16,000 dar û gul astê herêmê Ferêt hat belavkirin. Her wiha tedî di rojê ê cîngehê jiyanî heye, di wê rojê de jî me ji bo mesen hemû xebatkarê ê hane şaredarê ê paqişê nêzî 200 dar wekî diyarî her karkerekî me dawana. Her wiha daxanî jî li vê derkê me da ji bo vê rojê daxaniyekî ji bo hêşiyarî. Yanî bi giştî êjmarê îsal hatî çandin va ye. Lê ema di navberî dawê mehê deha hetanî dawê mehê danza di çerçoveyê bernameyê min vê salê de wê hîn dar werin çandin niha amadekarî jê re dibe.